Delal di vê dersa xwe han de jî em duayê ê ê duayê beriya Fatihê û Tehiyat û Allahümme selli Allahümme barik bi gor mezhebê Henîfî bixwînin. Piştî meriv niyeta xwe anî, tekbîr hanî, destê xwe girt, meriv Subhanekellahümme ve bîhemdîke ve tebarekesmuke ve teala cedduke Ve la îlahe xeyruke dibêje. Ve celle senauke me di hundirê du neynûka de li vira girtiye. Ev ya tenê dilmêja cenaze de tê xwendin, dilmêjê dina de nayê xwendinê. Piştî viya meriv Fatiha dixwîne mezhebê Henefî de me got. Di gor mezhebê Henefî Tehiyatu û Allahümme selli jî ew mezhebê Şafî pir nêzî hev in a du sê kelîma de cî wan bi hev hatine guhertin. Em wî carek bi hev re bixwînin. Ettehiyyatu lillahi vesselewatu vetteyyibatu esselamu aleyke eyyühennebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuhu esselamu aleyna ve ala ibadillahis-salihine eşhedü en la ilahe illallahu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Li pey wî Allahümme selli tê xwendin, Allahümme selli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema selleyte ala İbrahime ve ala ali İbrahime inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahime ve ala ali İbrahime inneke hamidun mecid. Di pey Tehiyatu Allahümme selli de him mezhebê Şafî de him mezhebê Henefî de meriv hin duayê dina jî dikare bixwîne. Duayê ê herî meşhûr ku xel dixwîne evanan e ku her du jî ayet in ji Qur'ana pîroz. Rabbena atîna fîd-dunya heseneten ve fîl-axîreti heseneten ve qîna ezaben-nar. Rabbena ixfîr lî ve lî walîdeyye ve lîl mu'minîne yewme yeqûmul hisab. Mana vana jî pir xweş in, Ey Rebbê me, tu di dinyayê de jî tiştê herî baş qenc bidî me, di axiretê de jî tiştê herî baş qenc bidî me, tu hewza me ji agirê cehennemê bike. Ev ya ser navê duayê di Quranê Kerîm de Xwedayê Teala ser navê pêxemberê xwe dixwîne. Dayê peyvê re yanî Rabbena ixfîrlî ya Rabbî tu min bixefirînî welî walîdeyye dê û bavê min jî welî mu'minîne û temamê mu'mina yewme yeqûmul hisab roja ku hesab tê dayînê Xwedayê Teala hesab ji meriva dipirse. Belê wek viya duayê din na jî meriv dikare bixwîne dua mimkin be bi erebî be baştir dibe jixwe li Di beşa vîdeo de me dua ji Qur'ana pîroz û dua ji devê Pêxember Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam xwendine, nivîsandine jî hûn dikarin li wê der jî binêrin wan dua jî ezber bikin.